Piştî çendîn rojan berdewam çiyayê Kurejarî li Şêladizê ji layê firokên cengiyên Supayê Tirkiya hatiye bordomankirin, operasyoneka serbaziya Supayê Tirkiya li vê deverê hat destpêkirin bi asmanî û bi zemînî. Ev ê çendê jî karîgerî li ser vê deverê kiriye. Bandoreka mezin li ser jiyana xelkê me heye deverê. Dixwazin devera me Amêdiyê devereka çiyayî ye. Jîn û jiyara xelkê Evrîkeyê serxwedankirina terşûtewalî û înana gijûgiyayê biharê. Her du tişt eşên pêş me te. Gijûgiya hema yekcar qed'a bî û xwedankirina terşûtewalî jî ex tu neşî be çiyayê pazû heywanê xwe. Ji ber van cimûcûlê serboziyê Tirkî taban xwestin eve dihî were bawer bike henî şivêdî heta nike henî nefsiyen xelkê gelekî têk çûy. Xelkê Şêladizê xelkê vî sinûrî, sinûrekê berfireh ye bi rastî jî xelkê wê yê mehrûm e. Xelkekî mehrûm e ji meselen ji damezrandina, xelkekî mehrûm e ji delîvên karê, xelkekî mehrûm e. Îden yanî take çareseriya wan e, take rêk ku ew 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 penayê bo biben ew e ew mecbûr in yanî biçin qesta van deverê xwe bikin, dever jî mehrûm in. Me hewl da biçîne nêzîk çiyayê Kurejarî û rewşa hewlatiyan bipirsîn, lê li zalgeha di navbera qeza Amêdiyê û nahya Dêrelûkê rêgirî li tîma me hat kirin. Her çend ev teqedima Tirkî hatiye ev operasyona hatî bi dest pê kirî yanî meremoyê em nizanin çi menteqa bawerî hemî girt. Ev ê totê nûke bû çiyayê hindof şêro dizê û wê menteqê hemî çiko eva çend roje dena ba topo qiyamet lê rakir. Alam bizdand fetisand. Piştî hingî şivêdî heta berê spêdê jî teyara bi corekê ev çiya qesif dikir. Piştî qesifkirinê jî hikûmetê yo Tirkî teqedimo kirîbû rasta Hêtîtê û çikefto birîndar û wîroyî. Em rica dikein hikûmetê jî hikûmeta me ya eqlîmî bersivek hebît, cobek hebîtin yanî eqelen hemû şikwetekê dawekê biket li cihekî do do ev zulma ser miletê me jî rabîtin. Di vê operasyonê de bi firoke û topxanan devera Amêdiyê dihête bordomankirin. Di niha de xelkê vê deverê di rewşeka xirab de jiyana xwe diborînît. Dildar Arif Kursat News, Devera Amêdiyê.